Dema we bi xêr temaşevanê Berbang TV. Bernama kevneşopî me dest bi veşana xwe dike û ez Leyla Çildergoşî xêrhatina we dikim. Bernama me hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paş nîvro bi dema Ewropayê. Temaşevanê hêja, mêvanê min ê îro ji mala Adiyan e, Şêx e, Şêxê Şêx û Bekiran e. Li ba li ser bajarê Gurcistanê Tilbîsê ji dayik bûye. Xwendina ewilin bi zimanê Rûsî û Gurcî tam kiriye. Navkar û serokatiyên pir çalakiyên cihala û gênca bûye. Înstîtûta Şano û Sînemayê de di fakultêta rejîsoriyê xwendiye. Mirovekî pir jîr û êgin e. Di nava milet û civakê de geriyaye. Pir alîkariya mirova kiriye û dike jî heta niha jî. Bi gilîkê wî bi gilîka we elay baş e ez niha mêvanê xwe teklîfî ser ekranê bikim Casoyê Wazîr û bira xwe xwe ev cêrgê gotina min xwe xwe bira berdewam bike. Kerem ke. Vale. Birêz Caso tu bi xêr hatî tu ser çawa ser sera hatî. Bernama Berbank TV. Min hêja yanî tu dixwazî tiştekî temaşevanê me silav kî û tiştekî bêjî heta dest pê kî. Belê spas dikim Lalê Xan, Leyla Xan. Ez silavekî germ ê birayetî bona hemû temaşevanê vê bernamê dikim û hêvîdar bim em ê şev bi hûrkeke xweş derbas kin. Spas. Spas xweş, ez jî hêvîdar im em ê şevbirgeke xweş derbas kin. Gelek pirsên me hene û bawer im tê cewaban pirsa jî bi Bi xweşî bidî. Min hêja got çaxê min hinek dereqa jiyana te anî zimên û ez dixwazim tu dûva hinekî berdewam bikî yanî jiyana xwe ji jiyana xwe dest pê kî. Kerem ke. Helbet helbet em bêjin dayikeke dirêj e em dikarin tenê dawiya wê de Girêdayî xwendinê ew ê zêde bikin ku min berî çûna xwe Kurdistanê ser babetekî Biborîne heta çûna Kurdistanê ez dixwazim hinekî jiyana xwe yê bi Gurcistanê dest pê kî bi bajarê Tilbîsê hinekî yanê min min hema sera got çaxê yanê Du sê gotin min gotin. Ez dixwazim hinekî ji Gurcistanê nema jiyaneke te ya te ye têr û tijî ji Gurcistanê hebû. Pişt re em ê derbazî yanî zeman heye. Baş e. Te dî başî xwendina Înstîtuya Şano û Sînemê min Akademiya Hunerê beşa sênaryonivîsînê, beşa sênaryo, fîlm dramaturgî kuta kir. Peyra hema gelek nesekinî min dest bi dîsertasyona xwe kir heta 2014 de yanî min li vê derê ji Elmanyê ew bi dawî anî bi babeteke gelek balkêş teoriya senaryo yanî paradîgma, struktura sê aktan, metodîka Hollywoodê xebata wan ser senaryoyê fîlmê dirêj. Eva taybetiya min ya em bêjin pisporiyê ye ku min wergirt û jiyana min jî hema ew ê demê de neçar bû Li gor tengasî û xirabiyên ku Kurdistanê pêk dihatin dema. Biborîne birêz Caso, ez zanim yanî Gurcistanê de xwexa ser bajarê Gurcistanê Tilbîsê de min got jî min anî ziman jî çaxê gelek çelekiyan de te yanî te par aniye û wê demê jî gelek gênc dora te berav bibûn Û yanê ev hizkirina te ber bi sînemayê yanê bi nişkê ve hat. Hanê wê demê wa tiştek Gurcistanê de yanê spektaklê biçûk datînîn yanê tu xwe xwe tev tiştekî dibûy. Belê, helbet navbera van xwendina de em. Ez dikarim bêjim gelek jî çalak bûn hê dema Sovyetê ku Partiya Komûnîst a xudan hêz bûn li gel binemala komûnîst a Komsomolê me Komela Ciwanê Kurd hebû ku aktîv me tê de kar dikir hey yek ji aktîvîstê wê bûm hey Pey re demeke kin min serokantî bi rêvebiriya wê komelê dikir. Paşê me komelê din damezrandin wekî Sentra Çanda Kurdî ya Georgiayê. Pey re xwe navberê de em aktêrê şanoa aktîvîst û aktêrê şanoa kurdî ya Tîflîsê bûn, me berhem dan, berhemê xweş bûn, balkêş bûn. Tîmeke mezin bi serkariya rehmetî Mirazê Wûso me hebû, cimat gelek bûn, xweşiyek hebû, demeke xweşiyê de me derbas kir rastî wextê bînerê kurd dihatine şanoa kurdî û bi zimanê xweş yanî guhdariya şanoa xwe dikirin. Demeke serbilindiyê bû, demeke xweşiyê bû ku astê netewî nav xelqê de gur bû. Belê eva hema hema Li gel bi dawî hatina rejîma Sovyet hate dawiya xwe jî yanî mixabin mixabin. Baş baş spas gelekî ez yanî yanî birêz Caso ez te gelek baş nas dikim lê ez dibînim te hinekî Gelek zor e tu dereqa ev karê xwe yê rastî te kirî tu bînî ziman ez dibînim lê ez ê alîkarî te bikim ez dixwazim bêjim hela hê yanî hela hê yanî tu Gurcistanê de dimayî tu carekê carekê wê dema komûnîstiyê bû jî paşê te çûyî welêt Yanî hingê hezreta her yekê bû biçe welêt. Tu çûyî, tu bûyî mêvanê Kurdistanê. Ez dixwazim tu hinekî behsa wan tişta bikî û zanî ça behs bikî. Yanî cara yekemîn bû ji Gurcistanê yek diçû welêt û welêt eva hezreta her yekê bû tu xaxa baş zanî. Yanî hezreta her yekê bû. Tu çûyî, tu çûyî wek Wek Êzdî tu çûyî yanî Kurdistanê, erê wek xortekî Êzdî. Ez dixwazim hinekî behsa wê wê tiştî bikî. Ne ku behsa te Kurdistanê em ê bên bigihîjine wî cî. Tu niha ev behsa cara yekemîn te bi çi çavî te Kurdistan dît û çi xweşa te hat û û ev ev hezreta yanê nava te de yanê yanê tu Tu ser ketî yanî na? Yanî ev hezret wek hezret ma yanî kêmasî çêbû? Wela her du jî bi hev re em bêjin hesteke aloz yanî hesteke aloz min hebû yekem car wekî meriv tenê xewnekê de bibîne şaşeyek ku ser nivîsiye Welcome in Kurdistan Wê demê yanî fantastîk bû me re. Tiştekî ney normal bû ku me em hînbûyê derd û kulê xwe û zanin ku ew Kurdistana hema hîngî bin destê dijminê zulm dane hewqas destkeft lê çêbû. Helbet ev alozî û hestên şabûnê zêde zêde bilind bûn. Lê li gel vê jî gava em derbazî herêmê bûn, Herêma Kurdistana Başûr, helbet sala 93 de me em tûşî gelek telî tengayiyê bûn, me gelek telî tengayî dît, me dît zaroyê birçî li kolana bûn, Yanî tunebûnekî zor zor giran pêlî hestê me dikir ku em hotêlê em ji hotêlê derdiketin me dî zaroyê birçî dihatine ber hotêlê pere ji me dixwastin pars dikirin yanî hêsirê xwînê ji dilê me de dihat. Ev tişt hebû be. Birêz Casu biborîne tiştekî tu dest xwe didî vira tiştekî nema deng derdî. Hêdî ku ev kaxaza yanî çi berde deng derdê. Baş, okey. Yanî ev çend sal bû te got? 93, 93 bû. Salê giran bû. Belê belê wextekî gelek giran bû û hey agirê şerê navxweyî de jî şerê birakujî jî rola xwe lîst di nava wan du hêzê siyasî desthilatdar de û dijmina bi wan dilîstin rewşekî xirab da. Rewşekî xirab da lê belê hema dikarim serbilindî jî bêjim me em bûne şadê wê destpêka damezrandina komarekî ya destpêka damezrandina dewletekî ku me didît ku Kurd hêdî hêdî daîreyê xwe, kargehê xwe, înstîtûtê xwe, organê xwe dadimezrînin û ev tişt eşkere bû yanî û nenihêrî wê tengahiyê xelq yanî bi hestekî gelekî bilind, patriyotîzmeke bilind ava dikirin, ava dikirin. Televîzyoneke sist wan hebû, televîzyona xebat lê niha êdî hûn dibînin televîzyon çi halî danin yanî çendî pêşkeftî ne, ne kêmtir in ji ê ê dewletê pêşkeftî. Yanî hestê aloz, hestê aloz lê ya serekî ew bû ku yekem cî bû ku me dît em ser erdê xwe ne. Ya Me dît ku ev welatê me ye, welatê me heye. Her bijî. Ê baş. Ez dibînim tu gelek jî lez dikevî. De hela wisa ne tu wisa bike. Niha tu behsa xeleka zivirandina jiyana xwe bike. Yanî ji ji Ewropayê dest pê kirî yanî û piştre here Kurdistanê yanî bi çi Jiyana te hate zivirandin. Rastî jî ez divê bo ser vê pirsa te Leyla Xan divê dîsa çend sala vegerime wan roja ku wê demê min înstîtûtê dixwend û min xilas dikir û ez du carî bi rêzkek Mesûdî re rûniştim. Min dereqa planê xwe de wî re got ku Derhênerek im, dixwazim bêm û li ser fîlma Mele Mustafa Barzanî Nemir biaxivim, bixebitim. Gelek me re şa bûn û bi kurtî bêjim yanî em kifş kirin jî ku em divê fîlm projê de ciyê xwe bigirin. Çend kesê kifş yê ji Hollywoodê jî amade dikirin. Digotin yanî budcet jî hazir e ku fîlm bête kişandinê. Yanî Me peyv da hev, em gereke 94 a da yanî zivistana 93 de çûm, divê bihara 94 a de vegeriyama ku me dest bi xebata ser senaryoya fîlmê bikira. So ewca isa çêbû ku heyf û mixabin dîsa şerê birakujiyê dest pê kir û A ewê yekê hema em bêjin qedera min yanî rojnivîsa min guhart û ez neçar bûm bême Ewropa. Yanî zivistana 94 a ez êdî nesekinîm, ez hatim min dît ku şer dirêj bû û ez veke ez derketim hatime Elmanya. Lê dîsa jî ji Almanyayê kontaktê min li gel welat hebû. Guhê min ser bû ew şer gelekî nedomand. Lê dîsa jî alozî û nexweşî çêbû. Hêja ev ê yekê em bêjin Motîvasyonek dîsa da min ku ez rojek ji rojan dîsa vedigerim. Yanî heta guhê min li gel wê malbatê bû, malbatê Barzaniya digotine me Kek Caso tu hê jî birayê me yî, tu hela bila ev alozî xilas be were me dikaribû ev proje bi rê ve bibira. Lê wisa çêbû ku min karî tenê 2006 a de vegerim. Yekem car yanî ez hatim êdî min blok semînar didan. Blok semînarê senaryoyê min dida. Ewsa dîsa jî belê. Biborîne lê dîsa ev meremê te hate serî te fîlmek çêkir. Ti dereqa vê fîlmê dikarî yanî tiştekî bêjî. Heyf û mixabin yanî proja. Fîlma Mela Mustafa Barzanî hê jî em bêjin qerimandiye. Gelek car me ser wê babetê axaftiye. Heta yanî astê bilind jî yanî me tê derxist ku Hollywood mesele hez nake fîlmê kurdî bikişîne û bona wan babeta ê Mela Mustafa Barzanî ne babeteke komêrtsiyêl e ku pera pê derxine bazarê û ew dîsa ma ser pişta Kurda û Kurd jî hema ne kadro kêr dihatin ku bikaribin ewî barî rakin ji ber ku dramayekî epoxal e yê sedsalî ye û ne jî biyaniya xwest bê nû kar bikin. Ew fîlm qerimî. Ew fîlm qerimî ew ca em jî em jî helbet ser wê derê nesekinîn. Derfetekî niha ya tu bas dikî fîlma hate kişandinê. Derfetek bû ku Na na, navberê de hez dikim bêjim ku tiştekî wa jî çêbû. Min vira senaryoyê almanî dinivîsand. Senaryoyeke min hate dizîn. Belê bernameyê alman a ew birin. Navê navê fîlmê çi bû? Were em hinekî behsa fîlmê bikin yanî. Ya almanî ku min nivîsandibû. Na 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 ev Erê. Na yanî mebesta min ew bû ku min hewl da Ewropayê yanî ciyê xwe û pêşê xwe bi rê ve bibim lê ew têkçûna ku min niha bas kir ew ê derfet ew ê ez şikênandim û min terka nivîsîna tiştê Ewropî da yanî vira û piştî gelek salan ku gelek senaryo hatine nivîsandin ji alî min ve Biraderekî me xelqê welatiya Newzad Şêxanî pêşniyar min kir ku werê em ez bi xwe jî fînanse dikim, hingî fîlm çêkirin gelek barekî giran e, girêdayî diravî ye. Got ez xwe fînanse dikim, werê em ser babeteke em bêjin çîrokek xwendibû welatê Skandînavyayê kurek dil dikeve keçikê, keçik ducanî dibe û kurik reqa wî derdikeve, seretana wî derdikeve û dixwaze ewî zaroyê bibîne berî bimire û Ew keç rastî jî ev çîroka rastî ye, diçe û wext zûtir zikê xwe dide birînê û zaro dertîne, zaro jî nizam êdî kêm demî ye lê zaro sax silamet dertê û ew dibîne wisa dimire got em jî tiştekî wa yanî ser vê babetê çêkin. Min jî gotê çima em bikine, çima em vê nakine adopteyî netewa kurdî nakin yanî bikine ser modêla xwe ser yanî em derd û kulê xwe têkine ne û jana xwe têkine ne û ew vî şiklî torin wekî protagonîst wekî egîtê serekî pêk hat kurekî Tîflîsê ku ji eslê xwe şerm dike, ku ji miletê xwe şerm dike, ji zimanê xwe şerm dike, req jê re derdikeve û kirê xwe re poşman dibe. Yanî dibe mesîhî, xrîstiyanîzmê qebûl dike û keçeke gurcî re dizewice. Biborîne xwe ev torin êzdî bûye? Belê belê ew êzdî ne yanî belê berekeke mirî de ye yanî wê derê ez jî fîlmê de rolek dilîzim necarî çêbû ku ez birê wî mezin im ez fûl fûl êzdî me ew jî hema ji malê derçûye û ber ber kirê xwe yî nebaş min ew wekî birê mezin ji mal der aniye û gelekî ji vê poşman im jî. Dramayeke hesa heta wê derê diçe ku Me fîlm Gurcistanê kişand û heta me Kurdistanê jî kişand ber Lalişê ew zarowa ku ji Gurcê çêbûyî û bavê ku bûye xweçparêz yanî ez wekî apê zaroyî dixwazim Dixwazim ku bête pejirandin ku ew kura dikare bibe êzdî. Lê mixabin rastiya olî vê derfetê nade û fîlm ser. Problema me ye îroyîn. Belê. Fîlm fîlmî 48 xelatê navnetewî girt. Me xelatê Hollywoodê girt, me xelatê Bollywoodê girt. Bollywoodê. New Delhi de Golden Fox Award dane me yanî ji bo motîva olî, ji bo babeta olî Hindiya belê Bollywoodê ew xelat da me. Gelekê din derketin. Fîlm hela derneketiye bazarê. Mixabin ber vê nexweşiyê koronayê ew sekinî demekî nêzîk da fîlmê vegere. Fîlmekî dirêj e, du saet e. Dramayekî netewî ye, em dikarin bêjin dramayekî asîmîlasyonê ye. Aha. Lê birêz Caso, helbet ev bernama me jî dereqa kevneşopî me ne, dereqa erf edetî me ne, yanî ev jî dereqa wan tiştan e. Ez dixwazim bêjim fîlmê de hûn çareseriya wê pirsê çawa dibînin yanî? Wele çareserî tune. Çareserî tune xwe naveroka fîlmê jî û felsefa fîlmê ew e ev tişta hema hema nayê çareserkirin lê belê çareseriya Rêbirîna problema vê vê tiştê vê babetê heye. Yanî rêbirîneke belkî ney zêde bi hêz xwe yanî em bêjin fenomena wê fîlmê wê de ye ku Grûpê yan civakê netewî ferq nake ew çi olî bin, heger ji axa xwe û ji ew çemê ku jê hatiye afirandin jê vediqetin, ew wekî golê biçûk, wekî cewkê biçûk genî dibin û dimirin, ziha dibin, ber tavê yanî tava demê re nagihên û ziha dibin û dihelin hişk dibin. Yanî gelek întervîyoyê xwe de min ser vê babetê behs kiriye gotiye problema serekî problema bêwelatbûn e. Problema asîmîlasyonê problema bêwelatbûn e. Ya. Ewca Bibore pirseke me hese heye min ez dixwazim bêjim eger me êdî dereqa wê pirsê ev pirs anî zimên mesela ne ez niha hela hinekî fire bikim û te fikra xwe bêje em dizanin çaxê sê stûnê bingeha Êzîdî hene ne te zanî û em wek sê herfa bi nav dikin van tişta û yek ji ji wana jî eva ev ke em dibêjin dîska denî. Dîska denî eva çi ye? Eva zewaca êzdiyan bi milet û bawerî din re. Çi te fîlmê de niha nîşa kiriye. Û mixabin hîngê jî û niha jî gelek cara gelek nimûnên isa bi rastî jî hene. Hene û dixwazî bira Ewropayê dixwazî yanî valê de jî carna çê dibin û yanî pirseke isa bi fîlmê ve jî girêdayî û bi xaxa nêrînê te derexa wan tişta yanî eva kêmasiya perwerda dê ba wan e yanî guna gunaya civakê ye yanî vê demê ye yanî gunê wan Rahanî me ne, wan feqîrê me kîjan gerekê rê û rizmê civakê bîn bidine hînkirin. Yanî nêrînê te dere xwe wan tişta. Zanî fîlmê wan jî û niha jî niha jî yanî êdî çend sal derbas e we fîlm derxistine û te çûyîn hatina te jî rastî jî nava welêt û milet jî bi hin Kurdistanê hin jî wir Ewropayê û Gurcistanê jî yanî pir e. Ay te Çawa yanî jiyana me tu zanî em bende hemî jî bendê serreş gunekar in yanî çê dibin te însanî yanî gune yanî xwazila vî bendê gunê kê tune ne kê bêpar maye van gune lê em her yek ji me elbet eger çaxê hindî gelek gunekar in Û nema jî ez dibêjim jiyana her yekê de ev tişt çêdibe. Û ew nêrînê te dereqa van tişta. Tu zanî her yek her yek dixwaze vê rê û dirbê bivîne. Ça bike? Ça van tişta bide sekinandinê? Yanî bide sekinandin yanî na. Yanî tu tu tiştekî normal evî dibînî. Yanî eva kêmasî ye. Nema eva Bingeha êzdîtiyê temamî ye. Tu xwe xwe baş zanî ev tişt e. Ez wek şêx te dipirsim zanî yanî wek ez zanim tu şêxekî çavekirî yî, tu şêxekî rewşenbîr î yanî ev karê te yî civakî çi tu dikî eva serkevtî serkevtinê te re dixwazim lê wek şêx. Wek ji mala adaniyet tu çi dikarî wan yanî nêrîn te derheqa wan tişta çi ye? Eva pirseke gelek nazik e jî rastî merî çaxê dest wan tişta dixwazî fîlma fîlma te xaxa çaxê tu destê xwe davêjî wan tişta eva tiştekî gelek nazik e. Eva tişt dikare gelek tiştekî şêlû ye zanî giran e. Gelek tiştê dinê jî. Belê belê gihîşt Leyla xan. Zanî çawa ez niha hingî te berfireh min pirsî û yekcar ew nabe meriv divê babet babet here vî pirsê. Wekî kal bava gotine divê heger meriv masî bi serî de bigire, masî bi serî de bigire. Wekî min pêşî vê jî got Hema hema ew kesê ku ji welatê xwe dûr e, hema hema em bêjin dûnka wan e netewî yanî forma jiyana wan ya ew forma ke Di wê gradasyoneke îndîgên de yanî ew formeke em bêjin kevneşopî de ha ku meriv welatê xwe de dijî nava em bêjin kompakta xwe de yanî nêva xwe de dijî ha. Dewletê dervayê Kurdistanê re hema hema êdî bê bêçareser in. Yanê em dihelin, her halî em çawa bixwazin em dihelin. Helandinê re ez ê du forma bidim. Yanî wekî miletekî îndîgên, îndîgên yanî kurê erdê xwe, ew erdê ku lê hatî, miletê kurd ku derê jî hebe, Bi formeke, bi du formatê asîmîlasyon kirin, bi du formatê helandin. Yek, formeke margînalîzasyona aktîv e û margînalîzasyona pasîv e. Margînalîzasyon çi ye? Niha bo gelek bînera şirove kim. Margînalîzasyon ew e ku her netewa ku em bin dewleta wan de xwe sitar dikin, ew dibêje were zimanê min hîn be, kultura min hîn be, xwe kultura min û erf edetê min re biguncîne û kerem ke bijî. Ê em kerem dikin dijîn, xwe em miletê mihacir in, her halî em dihatine kuştinê em direviyan ji welatê xwe heta îro jî. Em diçin, em Gurcistanê bin, hêdî hêdî tu dibînî keşa ew kîska xwe dertîne û awa xwe direşîne hemiya eskerî qe nizanim 50 milet Corciyayê dijî, Êzdiyê me jî nav da direşîne wan jî bibe nebe zarotiyê de ji kîndegartêna dikin ku hînî mesîhîtiyê bin, hînî krîstiyanîzmê bin, hêdî hêdî me dihelînin. Eva faktoreke em bêjin margînalîzasyona pasîv. Çima? Bi zimanê dayikê, bi zimanê dê zikmakî nayê xwendin. Zaro hêdî hêdî piştî nifşekî du nifşa wekî ber çavê me ye, êdî nifşê sisiya ê çara çi Gurcistanê çi Ermenistanê zimanê xwe napeyivin ya zimanê xwe naaxivin ji ber ku ew dê û bav jî hew ziman nav wan de sist bû sist bû sist bû û çû. Yanî piraniya wan wê te re bêje ez êzdî me, zêde tiştekî wî belkî du sê peyvê din jî bêje namîne. Yanî margînalîzasyona pasîv û margînalîzasyona aktîv. Aktîv margînalîzasyon dewletekî wekî Tirkiye ye ku yanî isa kirine ku awtorîtêta zimanê tirkî ser xelqê bandor kirine û xelq şerm dike jî zimanê xwe bipeyve, nizanin jî divê ez pê wî zimanî nikarim biaxivim. Mesela mînakekî baş Bakur e. Başûr hemî bilbil in, kurdiyek gul vedide û Îranê jî her wisa, Rojhilatê û her wisa jî Rojava. Yanî ev problema ku mesela Bakur de, Kurdistana Tirkiyê de ciyê ku em jê derhatine heye, Îro ew serhediyê me jî bibînî, îro ku kurmanciyeke wekî Kaniya Spî vedigotin, niha van 70 salê çûyî de issa serê wan kirin ku hema hema kurdî jî hema hema ji bîr kirine. Ew ca ya me xweşiya Sovyetê de, dewletê Sovyetê de Azerbaycanê yekcar qelandin, ziman ji wan standin, Ermenistan û Gurcistanê em xwe digirin bi ola xwe, bi konservatîzma xwe û bi vî şiklî. Prosesa margînalîzasyonê hinekî kêmtir dibe yanî derengtir dibe. Lê belê em dîsa jî ê helandinê ne, em ê bihelin. Ya Gurcistan prosesekê xirab dane, Ermenistan her wisa heger ewana venegerine ser kokê xwe. Eva bi kurtî vê derheqê de. Eva dîtina min wa ye. Îja wextê. Lê pêşerojê tu pêşerojê çi de dibînî? Yanî ez pêşerojê gelek xirab dibînim. Girêdayî em bêjin Kurdê me yê Sovyeta berê ferq nake bisilman be, êzdî be, xrîstiyan be çi be, çi be jî miletê ku kurê wî eslî bin, kurê wî netewayî bin yê zimanê xwe bîr bike ne êzdî kêrî xwe tê êdî ji ber ku tiştekî ji erf edetê xwe fam nake. Nikare xêrxêratê miriyê xwe bide, nikare şêx pîrê xwe nas bike, nikare zimanê xwe yanî caba xwe bide. Ê wê çi jê bimîne? Êdî ne şêxtî dimîne, ne pîrtî dimîne, ne kevneşopî û ne nûşopî. Tiştek namîne. Ji ber ku ew ê tenê asîmîle dibe, xwe nav Rûsa de, Gurca de, Ermeniya de sîmpatîk dibîne, maqûl dibîne, êzdayetiyê maqûl nabîne. Ya û zimanê xwe bedew nabîne, zimanê xelqê bedewtir dibîne. Ev e, eva formê asîmîlasyonê ne çi pasîf çi aktîv yanî margînalîzasyon proseseke wekî çerxeke ku wêran dike. Yanî etnîka me wêran dike, etnogenetîka me wêran dike. Hebûna me yî, hebûna me wêran dike. Lê Mixabin ez divê wa bêjim. Erê lê bi gotina te yanî bi gotina te ev wisa ne yanî em tiştekî nekin yanî em dest tev hev kin yanî ya te esa derket yanî ev wêran dike em dihelin bixwazî nexwazî em ê bihelin yanî were em tiştekî nekin Yani em dest xwe tev ev kin. Na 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 na. Heta kengê êzdê dawî yani kurdekî dawî yani dihela diçe. Yani besane. Na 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 mebesta min ne ev bû. Mebesta te çi bû ez ne dibêjim tu pêşeroj nabînî. Îro Yani biborîne problem heye. Ez evî înkar nakim. Problem heye. Gelek ne problem. Lê merî gerekê tiştekî bike ber bi van problema bigire. Yani jî hinekî kêm ke erê. Yani jî tiştekî bike. Yani pirsa min ev e. Cewab jî bersîv jî ev e Leyla Xan. Problem meriv baştir e negatîvê problemê bibîne yanî xirabiyê bibîne û xirabî rastî jî heye. Paşî hilşandina Sovyetê herçî mayî problem girantir bû warê zimanî de, warê birêvebirina civaka de. Mesele niha hilbet tiştê xweşiyê heye ku meriv xwe dilê xwe pê xweş bike da ez şaş neyêm fehm kirin ku her tiştî reş dikim. Ewa em bêjin 12 gundê Êzdiya li Ermenistanê hene, meriv dibîne ku awtonomiyekî zimanî çêbûye û dibistanek heye ku ders didine van zarowa, ferq nake bi olî didin yan bi civakî didin, kurdîtiyê naxwazin, dixwazin, ew tiştekî girîng ew e bira zimanê hîn bin, ya zimanê zimanê xwe yê zikmakî hîn bin. Belê. Vedigerime ser prosesa duda, ne nihêrî vê bedbextiya ku em tê de nin û em divê bi çavê hişyar helandina xwe bibînin û bipejirînin, eva rast e yanî û meriv divê van sê çar komarê ku min niha behs kir yê Sovyeta berê divê aktîv bibe, rolekî giran, barekî giran dikeve ser milê rewşenbîra, pedagoga, dîdakta ku derfetê online ev teknologiya îroyê pêşkeftî bi kar bînin û bi awayekî xelqê xwe, grûpên civaka mobîlîze bikin û ziman, ziman, zimanî bidine wan. Tenê ziman jî têrê nake, divê awtorîtarîzmek hebe, yanî awtorîtêtek hebe. Mesela grûpeke muzîkî, grûpeke şanoyî, grûpeke em bêjin weşanxan. Dîdakta ku tiştekî nûjen bikin. Xebat yanî xebat divê. Ku xebat bibe yanî em dikarin hê jî şansê me heye em em xwe bigirin. Yanî na şansê me xirab e. Yanî girêdayî Sovyet. Girêdayî Kurdên Sovyet belê. Spas, spas. Na ez te re nekî razî me. Yanî em zanin her yek baş zane kêmasî xwe jî her ti jî lê dîsa gerekî hêvî mixabin ev tişt isa ne lê gerekî tu hêviya xwe unda nekî û rastî jî rastî jî ay ev ça tu dibêjî ev bernamek kar lazim e. Kar lazim e çaxê ev proses yanî kêm be yanî jî heta serî neçe. Spas. Lê eva Te niha dereqa Ermenistanê, Gurcistanê yanî dereqa Sovyeta berê yanî te anî ziman. Niha ez dixwazim tu bêjî te weke pênc sal e te Kurdistanê de jiyayî û te Kurdistan yanî Kurdistana Başûr de erê yanî Başûr bûyî erê nava Êzdîxanê de bû. Tu baş zanî erf edetê yanî çand û kultura kevneşopên ê Êzdiyê Gurcistanê, Ermenistanê û ez dixwazim niha te hinekî himberî hev kî Ceso. Yanî bal me yanî bal me ez me ziman yan Sovyeta berê çi hatiye xweykirin, çi nehatiye xweykirin, çi cudabûn heye navbera yanî gelek tişt yanî Bal Êzdî Sovyetê tune bûn. Yanî tu nav wana de mayî hema tu xwe xwe ev şêxtiya xwe dikarî hildî. Ey şêx eva ev terîqetiya Sovyetê û ya Kurdistanê yanî çawa hate xwekirinê û çi tiştekî pîroz te dît yanî bal me anî jî bal wana. Û gerekî çi bikin çaxê ev tişt Tu basa tu basa Êzdiyê Başûr dikî. Ez basa yanî kura wana da mayî ez dixwazim evî te bînî ziman Kamiya Kurdistanê. Da em hinekî kêfa xwe jî bînin bi îzna te ez ê vê Yani xeysetê van şengaliye yanî yanî temaşevan Na na ez ez dixwazim Ez dixwazim yek babetî dest pê bikim ku nava bi dehan û sedan studentê xwe de ku tiştekî ji êzdîdayê fam nakin û tiştekî ji êzdiya nizanin. Eva xelqê Sora, Musulmanê Sora ê Hewlêrê û bajarê din jiyan û dihatine Hewlêrê bo xwendin ê fakulteta me, fakulteta fîlmê. Gelek xerîb diman me re digotin Doktor Ceso rast e divê Êzîdî serê xwe naşon tiştê wan dikin. Bîzyekê de. Qurna bîzyekê de û dimînin dijîn. Digotin rast e Êzîdî serê xwe naşon, rast e hûn nizam çi dikin. Ewca profesorê beşê me ha profesorê beşê me ye basa studenta jî nakim yanî nizan yanî komplet înformasyon tune ye hînkî Mixabin, mixabin. Hînkî belê belê hînkî yanî em bêjin domînansa îslamê hînkî giran e ku ew înformasyon layîq jî nedidîtin ku bi şiklekî ew xelkê ku kêleka wan dijîn û û dibên eslî êzîdiye kurdekanî êzîdiyekan û nizam çi wa dibêjin Resî. Ressam Kurd digotin tiştekî derheqa wan de nizanin. Îca geleka jî studenta min re digotin xeber li dînê xwe û pêxemberê xwe dikirin digot em hemî Êzîdî ne. Îca em dikeniyan me xweşî dikir min got Xwe bigirin nebêjin Doktor Caso hatiye propaganda Êzdiya dike vira û berî min din ji zankoyê. Gelek xweşîna wan de hebû yanî bi rastî çima min behsa vê kir eva babeteke ku Êzdî Başûr mixabin gelek pasîv in yanê jî daha rast bêjim pasîv kirin Ya yanî eksîstensa wan paytexta Kêm e. Başûr da ku 27 yan 28 dêr hene, yeke ziyaretgeha Êzdiya tune ye ku kurê wî axîne û xudanê wî axîne. A bi vî şiklî yanî ez bêjim. Dîskrîmînasyonek cihê xwe girtiye gir kir. Evê hilbet, evê faktorê bandora xwe kire ser hebûna êzdiya li wê derê ku di warê siyasî, civakî û kulturî de hewqasî ne aktîv bûn û ne aktîv in îro jî. Okey, başî ev pêkhata DAIŞ'ê û êrîşa ser êzdiya hinekî êzdî hatin nasîn. Qet nedihatin nasîn. Eva hewqas ji ji hebûna domînansa Îslamê di Başûr de û temamiya Rojhilata Navîn de ku Îslam ev vî şiklî eva tiştekî nû ye û xerîb e bo xelkê me yî dewletê Sovyetê ew hela nizanin Îslam çi zulmek e yanî çi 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 makîne ye çi îdeologî ye çi propaganda xelk çawa dijî rojane êzdî newêrin yanî wê derê zêde xwe kifş bikin. Qurna bîştiyekê de. Qurna bîştiyekê de erê erê tiştê heram yanî alkoholê bifiroşin êzdî dikin hemî zanin êzîdiyekan firoşkerê alkohol in ewî zanin ku tiştê heram ew dikin û hinek xirîstiyan jî ewê karî dikin. Êtir zêde yanî faktora êzdiya nekifşe. Nekifşe. Mixabin. Mixabin. Belê, eva rastiya me ye ku gelek cara min gazin jî cemata me yê Sovyet kiriye ê Gurcistan min gotî yanî ez yekem kes im ku çûm û pênc sala di nav wan de jiyam. Gelo yek ji we naxwaze min bipirse ka ela rojaneya Îslamê û êzdiya destê wan destê wê em bêjin margînalîzasyonê de û dîskrîmînasyonê de yanî Belê belê yanî ku nebûna toleransê nebûna toleransê de çawa dijîn. Ew de xelkê me vira xwe re kêfê xwe dikin, xwe re ji dûr ve xeber didin bê ku bizanin ew ew rastiya van belengaza çi ye. Niha ez vegerime ser pirsa te dida girêdayî Êzîdiyê Rojhilatê em bêjin yê ê îndîgên ya Êzîdiyê îndîgên ew ê ku ser erdê xwe û axê xwe mane. Helbet ew jî dramatîzmekê de dijîn yanî jiyana wan rojane dramatîzmek e bi serê xwe bê ku ez zêde bikim yanî jî reş bikim. Rastî jî jiyana wan gelek gelek zehmet e hema bi kurtî bêjim. Girêdayî erf edeta helbet ez bêjim Ew hingî îndîgên in, hingî wê ciyê xwe de, ji ciyê xwe neşehetînî, ciyê xwe de mane, yek gel dikarin gelek awayekî xweşî jî erf û adetê xwe bimeşînin, ola xwe biparêzin. Şengal tenê têra wê tiştî heye. Yanî 600,000 xelq heye. So gelek cara min babet bas kiriye babeta me wê derê yekî tu de belkî bi talî jî gotiye me babo hûn ku Êzîdiyê Sovyet ku bihelin jî ku em hene. Hûn nexwe netirsin ku em hene. Ê rast dibêjin. Têra xwe hene ku hûn nemînin jî em hene ku tişte nabe netirsin ku Xwe re kêfê xwe bikin ku em hene em şikir her malekî deh donzdeh zaroyê wan heye. Ew de helbet ewana rasttir in pirsê olî de. Helbet ew orîgînalîtêt yanî ew em bêjin îndîvîdûma etnîkî, îndîvîdûma olî ya Ya dînî erê. Yê dînî hemû formê xwe de ser orîgînala xwe maye. Helbet em divê çav bidin wan, ji wan hîn bin, ne ku berevajî. A wê derê ez hîgîna wan de jiya me yanî ewana tişta dikin li gorî wê kevneşopiya xwe, li gorî wê jiyana xwe yê bihurî yanî li gorî ji dema Şîxadî hilde, pêşî Şîxadî hilde. Êzdî vê orîgînala xwe de mane. Bawer bike yanî gelek tişt yanî çûme hemû ziyaretgehê wan jî ku ew xwedan û ew meşele xasê ku em navê wan nas nakin jî wê derê hene. Heye, heye yanî şikir ew tişt maye û. Tiştekî pîrozbahî ew e ku rê vebûne. Rê vebûne, gelekê me çûne, ew dîtine. Te dî yek du dê me niha êdî yanî kirasê feqîrtiyê li xwe kirine li Ermenîstanê. Êdî çûn hema nîva Lalişê de nava wan. Belê belê ewa yek ji wan Pîrdîma yanî wekî Xasekî me yê Êzdiya Ermenistanê qencê me çêbûne ku diçin evê dikin. Zanî vê derê tenê ne fenomena nûjenkirina olî ye. Vê derê dîsa fenomena nûjenkirina zimanî ye jî. Ya ê zimanî jî ku ewana tên ew dibêjin mesele rast e ev peyv peyva erebî ye. Lê belê eva ji ji Şîxa dîtê eva ji vî sedsala donzdeh ve ev peyv heye û qewl û beytê me de heye ev tişt neyê veşartinê ye ku reformek guhertinek olî de çêbûye û lê belê modêla qewl û beytê me û ê wan ferq nîne hema wekî hev in. Hema wekî hev in. Zêde nehatî guhertinê yanî tirêqa, şêxa, pîra ev tişt parastine yanî niha çi ew qewlekî bêjin çi em qewlekî bêjin hema hema wekî hev e belkî cudabûneke kêm lê heye. Yanî Warê kevneşopiyê ku seranserî bernama te ew e, em bêjin çi me re divêt niha. Em bixwazin nexwazin ne bixwastina me ye. Rêyeke me ye modernîzmê heye ku em em bêjin wekî ew xelkê me Êzidiyê me yê Sovyetê ku niha Rûsyayê belav bûne, dinyayê belav bûne. Zêde nikarin jê biçelpînin, jê hildin û ber bi helandinê diçin. Ji ber ku wekî min margînalîzasyon bas kir pêşiya wê, vê prosesê danin û zehmet e vegerandina wan û dîsa zor e. Eger ewana xelq nexwaze ew venagerin. Kêfa xwe ne ye. Niha tu Rûsyayê kêfa aborî ê xelqê xweş be, ne muhtac in şêx û pîrê xwe nas bikin, ne muhtac in wê belkî dema miriya şêxekî pîrekî xwe bînin. Ab vî şiklî yanî em ab vî şiklî dîsa mixabin ez divê bêjim em dîsa ber bi helandinê diçin. Lê wekî min got yanî alîkî derd e, alîkî jî şabûn e. Îro prosesê gelek baş jî yanî Başûr bi rê ve diçin ji ber ku Başûr navend e. Başûr Laliş e ya. Ji Lalişê sentral e navendê ez wan hemiya baş dinasim yanî heta ev bavê Şêxê Nû jî yanî hemû hewl didin prosesê berbiçav bi cî bînin û her wisa jî dîsa tiştê xweşî û pîrozbayî ew e ku ew dibêjin belê Êzîdiyê me yê Sovyet hene. Em divê wana vegerînin. Ewana ji eslê xwe derdikevin, ji zimanê xwe bîr dikin, ji olî derdiçin. Em dê yanî ew problemê nas dikin. Bavê Çawîş gelek car hatiye Ermenistan û Georgiayê. Problem nas e êdî. Berê ev kontak tune bû, yanî perdekê hesinî me hebû û em xwe wê wextî zede me ket. Wî wextî zede me ket. Niha şikir. Lê bêjim te hêja çaxê got eva helbet gerekê bê xweykirinê ye ev bingeh bingeh ev bingeh olî binga dînî êzdîtî gerek bê xweykirinê. Lê gerekê tiştên nûjen jî pêş derin. Hema tenê bi ser vî bingehî tu bimînî yanî tu nikarî perwerde bî îsa gelek. Îsa jî dikare bimire. Na na ez ez vî tiştî ewha dibînim. Tiştên nûjen jî gerekê Xwişka Leyla, olî de tiştê nûjen tune ye. Ol standartekî xwe heye, em bêjin xudan qalibê xwe ye. Rast e lê Êzdîtî ne tenê ol e. Êzdîtî belê ol e lê çi ye zêde? Tenê ol nîne ez dixwazim bêjim ol e lê ne ku tenê ol e. Êzdîtî heva kultura te ye jî heva rabûn. Helbet, helbet Êzdîtî civak e. Zimanê te ye, heva zimanê te ye, heva danûstandina te ye. Tevî miletê din, tevî welatê din. Yanî eva ne. Ya, okey, min ji te fehm kir tu çi dibêjî. Wiha ye, zanî Leylê xan, şikir niha hîngî ez baş agahdarê van prosesa me, helbet Meclîsa Ruhanî ya yanî navendê. ya Lalişê helbet ew jî dibînin yanî fîlma Torun jî têra xwe tişt kirin yanî ew jî dibînin ku ol bi vî şiklî bi vî modêla kevn Baş pêşeroja wê ne baş e. Dixwazin hinek tişta bikin. Mesela gelek car tê gotinê ew ê ku ji dînê xwe derketîne, ew ê ku ji şilatê re zewicîne dikarin vegerin. Gelek car ez xwe jî yek ji wan im ku min gelek car gotiye bavo ew kesê ku misilman e û ji dînê xwe yê îslamê ê ê bi zorê wergirtî sile û dixwaze bê bibe êzdî, yanî çima em riya wê bigirin? Bila vegerin bên, bila vegerin tebaqeyekî wan re çêkin, derfetekî wan re çêkin, navekî wan re çêkin yan çi dixwazin bila ew kes vegerin û bila ewana rehet derbasî Lalişê bin, derbasî Şîxadî bin yanî ev Ev tişt yanî Meclîsa Ruhanî jî Mîr jî ez Mîr Hazimî baş nas dikim û li gel Mîr Tehsînê rehmetî jî min behsa van tişta kiriye. Yanî bixwazin nexwazin ev proses bêguhêrin wê bên, wê bên niha yanî niha em bêjin Başûr gelek aktîv bûye danûstandin li gel bisilmanan, li gel mesîhiya, li gel Vatîkanê em bêjin ya dîplomatiyek çêdibe hêdî hêdî yanî helbet em bêjin modernîzasyoneke bi formeke ku bê ku stûnêt ola êzdiya bihilşe pêk bê, modernîzasyonek pêk bê yanî olî de nûjen bibe. Çima îslamê isa xwe ez bêjim ber çavê xelqê reş kiriye? Ji ber ku tiştekî guhartina wê tune ye zêdeyî Ew modêla sedsala şeşa de ku hebû, ser wê modêlê diçin û selefî ji wê xirabtir dixwazin daha ew ê tund bikin, tundtir ku heye ew ê tundtir bikin. Ew ca ol bi fikra min yanî bi xwe ez rast e ez ê şêx im lê belê ez Xwe bi olî ve gelekî girê nadim, ne pêşê min e, ne karê min e, ez merivkî merivkî em bêjin ji ji zanistê me, ji hunerê me. Ez şiklekî din vê dinêrim yanî wekî em bêjin yanî ji xwe Ola êzdiya bûye wekî em bêjin metamorfozekî yanî metamorfozekî yanî forma xwe gelek guhartiye ji sedsala donzda. Belkî orîgînalîtêta xwe jî guhartiye. A ser van tişta yanî divê komeke zanyara, lêkolînera, etnografa, Yanî zanistê olî divê kar bikin da pêkva li gel Meclîsa Ruhanî, li gel Rêveberiya Lalişê hêdî hêdî van prosesa salan rêk û pêk bikin û serrast bikin û hilbet Ev ê xweştir encama bide. Xweştir encama bide. Îro ez dixwazim ew ê jî bêjim ku hingî xwe Kurdê bisilman ji Îslamê sil bûne bi taybet paşî DAIŞ'ê ez dikarim bê ku bê ku em bêjin zêde bikim bêjim ku nîvê Silêmaniyê çûye bûye Zerdeştî. Ya Zerdeştîzm qebûl kirin ji ber ku wan xwest bêne êzdayetiyê rê nebû oleke olekî alternatîv hildan. Hewlêr her wisa hêdî hêdî belê belê hêdî hêdî em bêjin xelqê Kurd yanî miletê Kurd hêdî hêdî fehm dike çi belayî danin yanî ew wan re tu xêr tê de nîne ne pasporta wan heye ne dewleta wan heye her wan dixapînin Kero bimîne bisilman tê herî bihuştê. Ne wan qebûl dikin wek misilman jî qebûl nakin. Belê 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 wekî misilman jî qebûl nakin. Ev proses ewna xwe jî yanî gêjgêjekî danin belengaza. Serê wan jî gêj bûye nizanim ku de herin. Ev proses pêk tê. Yanî ez bêjim globalîzasyon, globalîzasyona civaka ev jî rolekî xwe dilîze ser hemû olan. Tu binêre were ez û tu em Ewropa dijîn. Tu dibînî ma yekşemek heye ku dêreke katolîka yan ortodoksa yan evangelîsta tije be? Nîne. Xelk naçine ew ew ev proses ev proses her ciya isane lê bi çawa te got birêz Caso gelekê bi. zanyarî nêzîkî vî pirsî bin û Helbet, helbet grûpeke zanyar e. Wextê ev tişt çêbû, belê. Kar pê kirinê. Erê spas gelek her bijî. Yanî bo navê şirova te ye yanî hevaskar. Lê birêz Caso gelek peyamê me hatine. Ez niha dixwazim van peyama bixwînim. Gelek pir jî hene. Bi qasî zanîna xwe, bi qasî qebata xwe tu dikarî cewaba van pirsa bidî. Yanî huwa yek Aslîka Qadir dinivîse, hunermenda me ya yanî dengbêja me ya nav û deng. Gelo Şerfedîn dînê Êziya ye yanî na? Yanî bi te qasî qebata xwe ez zanim çaxê te ne yanî dîndar çîkî yekî îsa zexm û ewkî lê bi qasî zanîna xwe pirs û pirsa dida jî sen ez hev re bixwînim bêjim min ji dê û bavê xwe navê Şerfedîn tu car nebihîstiye. Gelo Şerfedîn dînê Êzdîya ye yanî na? Kerem ke. Na bisa ez dîsa bixwînim yê dinê û pişt re te wan cewab bide. Erê, ca kerema xwe peyamên din ê. Huseyîn Almaz dinivîse, Pirsa min ola Êzdiya û ola Îslamê civaka Kurda şûnda dixe an jî pêşda dixe? Yanî pirsê gelek hevaskar in, gelek gelek spas Huseyîn Almaz yanî bona wê pirsa te ya hevaskar. Em ê niha peyama bixwînin û piştre bira birêz Caso cava pirsa we bide. Spas gelek bona pirsa wa. Yanî tu dixwazî cavê bidî piştre em peyamê dinê bixwînin. Belê belê ez du du em du herin. Ya pêşî pirsa bide kerem ke piştre em ê berdewam bikin. Belê ya pêşî belkî niha Aslîka xwişka me re xanim Aslîkê re belkî ev tişt nas e. Ez çendî jî niha bêjim ku ez hîn ne olî me, dîsa jî kurê ocaxa xwe me û dîtina min ser tiştê olî ewha ye. Ez dibêjim ku niha pirsgirêk ne ew e ew ê me ye ne ê me ye. Girîng ew e em bixwazin yan nexwazin ew tiştê ku stranê me ser heye, ew tiştê ku baweriya xelqê pê heye, divê ew bimîne. Ya, yanî Şerfedîn bila ciyê xwe de bimîne. Yanî em bila em isa krîtîkî jî neçine ola xwe. Gelek car min gotiye xelqê ecêb maye gotiye wa yanî Casoyê bê ol e û Caso nişkê va pişta olî digire. Belê ez vê derê de ez pişta olî digirim ji ber ku ol kultureyek e, kultureyeke şaş e, kêmayî ye, qencî ye, kultureyek e. Em bêjin kultureyeke ne îslamî ye. Eva êdî prîorîtêta herî bilind e bona min ya û divê isa bimîne çawa ew heye. Ji ber ku çareseriya zêde yanî tu nikarî malekî ku şeş stûnê wê hebe, stûnekî jê bişkênî, bêjî ev stûna kêr nayê, malê bihilşe. Stûnê nîvî de bişkênî jî nîvî de yê bihilşe. Kêlekê ve bişkênî yanî nabe. Şerfedîn ê me ye û wê bimîne jî ê me. Ewca tu qebûl dikî qebûl nekî ev e. Mêrikî hatiye wextê xwe de reform çêkiriye, ev tişt me pejirandiye, mîlyona mêrxasê me hatine kuştinê sawa van tiştan. Belkî bona îdealê derew, şaş neyê me fehmkirin. Îdealê derew, ez bi xwe ol wekî îdealekî derew dibînim. Lê ol divê meriv tenê wekî îdealekî derev newîne. Wekî te niha bas kir jî Leyla xan, ol wekî te got kultureyek e. Erf edet in. Yanî rojî ne, çûn û hatina xelqê ye. Ava bisilman qiyametê radikin wextê ewa wan e, remezanê wan e. Yanî eva jî ji modêla rojhilatê ev direwî dikin, derew in, pitpitok in, çi ne, eva ê me ne. Ê wan wisa ne, ê wan hezar carî ji ê me xirabtir e, ê me şerfedînekî me heye, babo eger xelq hez dike bila şerfedîn bimîne, şerfedîn xudanê me ye bila bimîne. Derew e, ney derew e, hez nakî, guh nedê da. Ya lê bîstiye ger qebûl kî qebûl nekî. Yanî bi rexna te şerfedîn nayê rakirin yanî. Ew êzdî bona navê wî yanî hezaran xwe kuştine. Gerekî qedrê bidî vê yanî ew merg hela here aqilê wî bişo bêje na Şerfedînî hez neke. nizam Şêx Ûbekrî hez bike. Ew bêje bavê Xuda min Şerfedîn e ez ê wî hez bikim. Bêle bira Şerfedîn wî re be. Ya em nikarin niha ew hezaran xasê xrîstiyana heye em bêjin filan xas filan cî kêr nayê divê derkeve. Na nabe. Ew xasê me ne. Navê wan xasa divê bidin, pesnê wan bidin. Dîsa jî çendî em xirab bin, dîsa jî ola me pêşkeftîtir e û aqiltir e ji Îslamê. Yanî belê, yanî me zirar kesî nekiriye û me monopol û desthilatê xelqê hilneda, em şerê me şerê kesî nekiriye. Em ê xwelîser in, belengaz in, tiştekî me heye pê wê xwe şa dikin. Bila ew bimîne, yanî ranekin. Êdî aslikê ew nas kiriye, nas nekiriye ew pirseke din e. Lê Şerfedîn yanî ola Êzdiya de heykeleke me heykeleke mezin e û her wisa jî şîxa dî tu nikarî wan betal kî yanî ew hene. Mezinê me ne, xasêt Êzdiya ne, olê xelq pê navê wê xwe dikutin. Ew ca meriv qedr bide ewî qîmeta hizkirina Gel, ku gelê Êzdî ew ê hez dike. Bona wê mîlyona sal hatine kuştinê, bi hezaran sal pardon, û meriv divê qedr bide van kuştiya yanî ku bo îdîalê êsa hatine kuştinê. Wê derê ez ji pozîsyona civakî niha dipeyivim, ne ji pozîsyona olî ku ez bêjim hoo çawa diwêrin bêjin Şerfedîn çi ye. Na, em diwêrin dikarin rexne xwe bavê xwe jî bikin, em dikarin rexnê xwe şîxadî hebûna olî bikin. Lê belê ku evê rakî ew me divêt an me navêt ev zêdeyî serê me ye. Çima? Ji ber ku eva tiştekî wisa ne, eva ne nayête yanî dogmatîzmeke olî ye. Ol dogmatîzmê xwe re tîne û dogmatîka olî îro eger em çav bidine mesîhiya hezar tiştê bêaqlane heye ku baweriya wan pê heye û bawer dikin ku wisa ne û em nikar em herine kevneşopiya antîk. Xwedanê wan ê hemû ew mîtologiya bixwînin. Mîtologiya de hezar xwedan heye ku hezar ecêb kirine, xwedanê bêserûber hene. Lê mêrika îro jî gelek Îtalyayê û antîkê ser wan ziyaretgehê wan heye. Diçin xelk diçin goriyê xwe didine wê derê yanî ew wan re cejnek e, sebeba cejnekî. Yanî em hebûnê xwe arzan nekin. Baş e, ca birêz rêj pirsa dida ca kerema xwe bîne serê kiranê. Çi bû wele min ew nekir. Na pirsa dida ne re Hejar Şamil bi xêr hatine pirseke birêz Hejar Şamil jî heye êzdîtî di serî de helbet ol e lê xêncî kurd bû kes tu milet êzdî nîne. E, xêncî kurdbûn ê e, tu milet êzdî nîne. Ji ber wê yekê ez êzdiyatî wek çanda kurda jî qebûl dikim. Min çendeke berê xwe êzîdî îlan kir, e, min xwe wek êzîdî îlan kir gire her çiqas de destim jîr wisa. Çi nivîse min fehm nekir. Destim jî e. Destim Destim jî Şêx Zaza mirîtê min pejirand. Niha ez jî aliyê çandî de ne êzdî me. Okey. Yanî dizanî Baş em pêşî bersîva ewî camerî bidin yê pêşî. Ca Birêz Aymaz bû çi bû? Na e yanî pirsek hebû ca bîne serê kiranî bi kerema xwe pirs bîra me çû yanî çaxê mêvanê me temaşevanê me Dilê we dilê wî ji me nemîne. Misilman dibên ca Kurdên misilman dibên zerdeştî Krîstiyan û yê din çima nikarin bibine êzîdî bikarin wê baş be. Helbet wê gelek baş be. Wekî min got yanî em em çav bidine ola Yahûdiya eger em wekî bi sivikayî em bêjin bi sosyologiyeke sivikayî ser de derbas bin ez ne pisporê wan tişta me. Helbet wekî min got dogmatîzmeke olî heye û Yahûdî jî ola xwe de gelekî tund in. Ya radîkal in ola xwe de yanî têra xwe jî. Em bêjin giraniya jiyana xwe didine olî. Wekî me êzdiya êzdî hez dikin yanî jiyana xwe bidine êzdayetiyê yanî bi êzdayetiyê bijîn. Ew jî Yûdayîzmê ha dikin ku gelek wextê wan rojane diçe em bêjin merasimê olî. Helbet sedsala 21ê de em nikarin komplet olî ve bên girêdanê û min ev tişt cîhana îslamî de dît ku rojê pênc cara yanî divê karê xwe bihêlî, hemû tiştî bidî alîkî, herî nimêjê bikî û paşê dîsa vegerî. Bo pênc deqeyê helbet mizgeft nêzîk in jî her sed metrî de mizgeft e. Xwedê wan bihêle çi bêjim. Xelkê vî cî mizgefta jî yanî mizgeft jî vala ne hingî ava dikin. Lê pênc carî rabî herî nimêjî yanî tu bi aqlê me yê kapîtalîzmê bifikirî yanî tu kengê wextê te heye tu van tişta bikî. Ol divê yanî bi kurtî bêjim ol divê haqasî cî jiyana mirovî de negire. Ya rastiya rastî de lema jî ew dewletê îslamî wisa paşvemayî ne, ne xwedan teknologiya ne, ne xwedan pêşkeftinê teknîk û modernîzmê ne. Ew wana belayek anî serê xwe bi wî ewê xwe. Ew problema wan e. Lê em niha bêne ser giraniya problemê xwe. Helbet ez li gel dijî wê yekê me û gelek cara min Nav jî daye û Leylê tu min ji xortaniya me em hevdu nas dikin tu zanî. Min her gotiye milet kurd e, dîn êzîdî ye. Eva tiştekî wisa ne ku gelek wê xwe îciz dikin, gelek wê niha hîngî ji îslamê gelek lêdan xwarin, gunê min jî wan tê yanî naxwazî jî dilê wan jî bêşînî hema heq e Êzdî çawa jî xwe eciz kin sava îslamiyetê ku wan kesa re ku pişta îslamê digirin êzdî heq in. Ya êzdî neheq nînin ku dilê wan ê gelekî bi kezer e yanî dibêjin heger heger kurd ev misilman in û me dikujin û gunê xwe me nayînin em jî ne kurd in. Yanî eva Formeke protestê ye ez bêjim. Lê rastiya rastî de hemî jî eslî xwe. Hev nas nakin jî dîroka hev nizanin yanî hev qebûl nakin yanî. Ne min got yanî min behsa ew ê kir ku nizanin yanî nezanîn vira heye propaganda yanî sûc sûcê em bêjin hikûmeta herêmê bû wekî em bêjin destkefteke fermî ku Yanî xwedan parlament in û xwedan organê xwe yî desthilatî ne, ev kar ev tişt bi kar neanîne. Yanî cîkî propaganda em bêjin nasdarkirina êzdayetiyê nayête kirin wekî îndîgênê miletê Kurd, wekî Îndîanayê Amerîkiya ye. Yanî Heta sekûlarîzm çê nebe yanî ne xrîstiyan çendî jî xudan xudan in ha Vatîkan pişta mesîhiya ye misilman haqasî newêrin ser wan de herin lê êzdiya diwêrin êzdiya diwêrin yanî wêran dikin xwe ra kêfê xwe dikin wan dikarin ji ber ku yek xudanê wan tune ye. Ewca a ji vê derê derketî gune ne yanî ez dibêjim êzdî gune ne êzdî gelekî bin Bindest in wê derê û ev ev rûreşî gerekî here hikûmata herêmê re yanî eva ku êzdî vî halî danin û heta Hewlêr û Silêmaniyê ku ne yek ne du du 20 ziyaretgehê êzdiya tune ne eva divê şerma hikûmata herêmê be. Ya eva ew berpirs in yanî ew ê ku xudan desthilat in ku ev ê nakin. Ya ya Heta roja îro jî gerek spas gelekî her bijî birêz Caso lê dîsa ez dixwazim peyama bixwînim nima gelek peyam hene û bi kerema xwe hinekî bi kurtî Dervî Serhedî dinivîse, Her bijî em miletê Kurd in û her kes li ser dînê xwe. Lê ez dixwazim çaxê her çi kîjan peyam jê hat bi birêz Derwêş hemî em îro bixwînin bira kesek yanî nexeyde û bi diltengî ji bernama me neçe. Mesûm Çaplî û bi xêr hatine em ne bin yek em ê herin yek bi yek rast dibêje eger em nebine yek spas bi bona vî pirsî erê Evdile Makû em wek gelê Kurd hemî bîr û baweriyê re rêz û hurmetê me heye. Elbet dîsan ez spas bûna wî pirsî û bi xêr hatine serçava sesere hatine. Gohar Mehmûd dinivîse me re berî hatina Şerfedîn û Şêx Adî jî ola me zêdeyî 7000 sal jî hebû nav dîroka kevnar jî navê ola me rojperestî bû. Heyf ku navê kevnar îro kirine ola Şerfedîn, rêz û silav bo cenabê va rêzdaran. Spas te re jî ku Guharxan bo navê pirsê. Helbet yanî birêz Caso hinekî dereqa erê ev pirs hinekî me hinekî pirsa Aslîkê ve girêdayî bû te hinek cawab wî pirsî da lê dîsa dikarî ser de zêdekî Huseyîn Almaz dinivîse di dîroka ola îslam îslamiyê de gelî gelî car gele cara enfal pêk anîne. Di dîroka ola îslamî de erê Huseyîn Almaz heta hingê jî dîsa pirseke wî hebû nizanim Ew camêr bû belê Huseyîn Almaz. Peyam zû zû diçin tên erê erê yanî Dereqa van pirsa eger dîsa peyam hene ca kerema xwe bîne ser ekranê. Baş e ew ya xatûnê niha me re tiştek nivîsand hilbet em bêjin. Erê Gohar Xan Gohar Xan Gohar Xanê belê ya Gohar Xanê hilbet Gohar Xan qîza Reşîdê Baso ye. Belê ser çawa kê jî hebe yanî hilbet min Niha saetkî de yanî me pê re nagihîne tiştekî bêje lê berfiretir kûrtir bikin yanî ez bi xwe niha berhemê xwe yê trilogiyekê de ya hebûna tunebûnê ku felsefî ye, dîdaktîkî ye ser kar dikim û wergerêt mesela demekî nêzîk de ew ê bê weşandin wergerê mîtologiya dikim. Ya heger em bêne Li gorî mîtologiyên fermî ku ser Rojhilata Navîn û bi taybet ser Dîcle û Firatê yanî Tîgrîs û ew ê Yêfratê dibêjin Mesopotamya kevn. Ew herêmê ku îro ber çemê Dîcleyê û Firatê derbas dibin Ew bajarê di kurdî, ew cêgehê di kevnar ê ê me ku sivîlîzasyonê me lê ne, du sivîlîzasyonê kevn ku pêşiya Mesopotamyayê, pêşiya Asûriya hebû yanê jî demekê de bûn, ez ne naxwazim niha nanê dîrokzana bixwim, lê li gorî fermiyeta min ku min wekî dramaturgekî ew wergerandiye, Sivîlîzasyona Hêtîta hebû ya û sivîlîzasyona Hûrîta hebû. Yanî mîtologiyê Hûrîta û Hêtîta. Îro ew biraderê min, profesora min e ku ez wana nas dikim ku etnolog in, dîrokzan in, ewana dibêjin ku hêla welatê Serhedê de heta Batmana îro, Cizîra îro ewana xelq Hûrît in. Hûrî. Hêtît jorê heta Şingalê yanî heta herêma Urmiyayê hêtît bûne. Yanî heger îro hemîka ev dinya cîhana fermî ku hebûna miletê Kurd hewqasî arzan û tune dike, nikarin evê veşêrin ku li gel wan Aşûriya gel wan ew ê Mesîhiyê ku Kildaniya û Xaldeya û xelqê Babîloniya em jî hebûn. Yanî meriv nikare me betal ke. Em îndîgênê wê derê ne. Ew jî îndîgên in. Ya û Miletê bêxweyî haye. Em ê ku bêxweyî ne, em xwe jî bêxweyî ne û em xwe bêxweyî jî dikin, lê belê rastî ku dijminî nivîsandiye û navê wê yekî kurd tê de tune ye, helbet prosesa miletê kurd yanî wî wextî di vî gradasyonê bi vî navî de nebû. Ya ew mesela Ereb digotin El Akrad. Akrad yanî ji Akradê paşê Kurd û ew yanî sîntezeke vê ew ê çêbû em bêjin gravîtasyoneke navî çêbû yanî ha metamorfozek çêbû dikarin wa bêjin ew navê Kurd nû pêk hatiye. Kevnar in, helbet em kevnar in û. Sedîr sede bê şik e ku ola me oleke xwezayî bû. Natura religion yanî ew elementê religiona naturayê ê metafîzîkî îro jî me re hatiye. Em rojê dihebînin. Em nîşanê di me hene nava heywaneta yanî tiştê me yê pîroz tê de hene. Em erdê îro jî pîroz dibînin. Yanî ev tiştê ku metafîzîkî ye heta Herodotes jî dema xwe de behsa me kiriye ku em xwedan felsefeyekî metafîzîkî bûn. Ewca paşê dagirkera û ji dema îslamê, paşî îslamê helbet dagirker hate deformîzekirin. Helbet merivê êzdî ku ew xelqê wê derê jiyaye, kurd tev da xwedan ew felsefê metafîzîkî bûn. Ya ku dogmê me tune bû yanî paşê kirin dogme ya dema Bawerî bû, bawerî, bawerî bû. Bûn dogme divê evê bikî evê bikî ji ber ku demê paşî zayîna Îsa gelek tişt hate guhartinê û em îro em îro encama wê dixwin tiştê ku gradasyonekî ne bi dilê me ye lê pêk hatiye. Helbet em jî wekî wan birayê dibeyî bisilman Em jî kevnarê wan in. Her ew e, ewana gradasyonekî de çûn, em gradasyoneke din de çûn. Yanî ez hez dikim evê jî dîsa dubare bikim ku bila yêd bisilman dilê xwe ji peyvê min neêşînin, mebesta min globalî ye, ez wekî rewşenbîrekî kurd yanî hez dikim ku ewana rêz û hurmeta hebûna Êzdayetiyê wekî hebûneke îndîgên nas bikin ya ne bi zor yanî ha. Agresyon ji îslamê hatiye, agresyon ne ji êzdayetiyê hatiye. A ev tişta jî meriv belkî. Ne dînekî agresî ye na. Obyektîv gerekî meriv evî tiştî binirxîne, obyektîv bibîne û me wekî me wekî qurbaniya Agresyona Îslamê bibîne. Baş e, her bijî. Her bijî dîsa wa peyem hene. Dîsa Guharxan dinivîse, helbet miletê me bêxwayî maye lê gelek dîroknasên cîhanê ser hebûna şadehên dîroka me dinivîsin, taybetî ser ola êzdîtî. Peyemê dinê jî ez ê bixwînim paşê Zaza Kalaşov dinivîse. Kûr ne nekolin yanî yanî jî êzdîtî tiştekî ji êzdîtiyê tiştekî namîne qebûl kin Şîxadî û Şerfedîn jî eger hûn kûr biçin pêşe Şîxadî çi hebîye hatiye bîrkirin eva Zaza Kalaşo dinivîse spas bona pirsa we hemiya helbestvanê me yê Hêja Eyan Demîr dinivîse gelo hikûmeta herêm herêmê nikare akademîkî Ji bo dîrok û çanda gelê Kurd Êzidî çê bike û kesên mîna wa pispor lêkolîna bike. Wa ev daxwazî ji hikûmetê kiriye yanê na? Spas bona vî pirsê ke ku gelek pirsek baş e. Yanê Belê, wele pirsekî maqûl bû, pirsekî maqûl bû, spasî bo vê pirsê. Ez pêşî bersîva vê vê pirsê bidim. Rast e ez hingî wê derê me û xwe bi şexsî jî kek Mesûdî nas dikim û kek Nêçîrvanî û şêwirmendê wî û gelek endam parlemana û hevalê min in me bi hev re kêf dikir em êvara bi hev re rûdiniştin. Helbet daxwaz heye, helbet daxwaz heye, helbet daxwaz heye ku em bêjin akademîzmeke lêkolînî çêbe yanê jî lêkolîneke akademî çêbe. Bingeha wê tê damezrandin. Meriv divê bêje mesele bajarê Duhokê navenda lêkolîna êzdînasiyê heye. Hindik tişt lê tên kirinê yanî kesekî rehmetî wekî Pîr Xidirê Silêman têra xwe jî tişt kirin. Şikir cihêlêt nû hene, nifşê nû tên tişta dikin. Ez bi xwe doktor Doktor Qeyserî nas dikim, xelqê me yî Sînayê ye. Doktora xwe ewî jî berî hema dema min de ewî jî doktora xwe li Sorbonê bi cî anî û arkeolog e yanî ewana niha kevneşopiyên arkeologî herêmê Badînan de lêkolîna dikin erdî vedikolin yanî destûra hikûmatê heye tiştê gelek balkêş vekirine naxwazim niha ew ê bas bikim. Helbet belkî we guhdar kiriye niha mîdya de mîdya de me de mîdya de ew ew gundê di nêva gundê Êzîdiyê ew ê de hêla Bişêriyê de mîdya û dorberê wê Tirka niha xwe re kiriye pesin Bin erdî de kolane nişkê ve derketine ser bajêrekî bin erdî. Yanî ku şikeftin, şikeftin, şikeftin sê prosentê wê hatiye lêkolîn, tiştê ecêb tê de heye. Gelek tişt wê bi xwe vebin yanî. Heta hetayê yanî ez ku îro gelek bûme xêrnexwazê zanista resmî, zanista fermî ê ê navnetewî ku Îngilîsa, Fransîya, Belcîkîya, Almana tu bêje derew kirine ku hebûna dewlemendiyê ev xelqê kevn ê Mesopotamyayê veşartine û kirine tenê ser navê Babîloniya, kirine tenê ser navê Mesopotamya, ser Aşûriya, gava em jî xwedan heta ez bêjim ku îro zimanê windakirî ku wekî ê zazakî belkî ew diyalektîka kevn e ya hêtîta û hûrîtê ku min niha min behs kir. Yanî ew sîvîlîzasyonê ku xwedan mîtologiyê mezin in ku ew mîtologî vebin ne kêmtir in ji mîtologiyê Yûnana, ne kêmtir in ji mîtologiyê Çînî û Ewropiya. Gelek tiştê veşartî heye. Belê, belê. Yanî min ew şanazî heye, ez serbilindî jî vê dibêjim. Min Hewlêrê Doktor Mewlûd Îbrahîm nas kir. Ewî camêrî yanî sê carî yanî dîsertasyonê xwe yî doktorayî niha beşa zimanê kurdî de kar dike. Sê carî beşa dîsertasyonê xwe yî doktorayî de zêdeyî 2000 mîtologiyê kurdî deraniye. Yanî heger ne 2000, heger me 200 mîtologî hebin, em ne kêmtir in ji Aşûriya, ji Babîloniya û ji Xaldeya û wan. Yanî tiştê me, dewlemendiyê me veşartî ye. A eger a ev Leylê ez ê vegerime ser wê gotina xwe ku awtorîtarîzm. Xwayî me tune nema. Ya awtorîtarîzma awtorîtêta zanistî ku em bizanin em xwedan van hebûnan e, Bawer bike yanî hesab ke me 20 tîmê futbolê hebin wekî Galatasaray wekî wan ku xelq rabe û xwe pê re şa bike yanê jî boksêrekî me yê mezin çêbe yan zanyarekî me yê mezin çêbe yanî bawer dikim ev rênêsansa me yê bê ez geşbîn im yanî van pirsa de. Em hêvî hêviya xwe nabirin. Helbet. Spas gelek dîsa hebû Goher Mamo dîsa dinivîse divê nav arşîvan Vatîkan de û gelek arşîvên dewletên Ewropayê de gelek şadeyên dîroka ola me êzdiyatê hene. Gelo dexwaza we heye xwedî wan şadeyên dîrokê me bin yanî na? Yanî pirseke gelek baş e. Helbet yanî eva ev pirs ne ku tenê bal te ye yanî bona te ye. Helbet eva ber ber dîrokzanê me. Îca wextê ez xetê de me ez ê niha caba xwe bidim. Ez tiştê pîrozbayî dixwazim çi bêjim. Niha demeke nêzîk de 7000 dokument, 7000 belge dikevine destê me. Em dikin ku ra Sentêra Lêkolîna Êzdînasiyê bikin ku ji arşîva Osmaniya ketiye destê me. Yanî çend kîlo zêr dane kîjan kesî ku here milk û ew ê Êzdiya bibe şerê birakujî ku nêva Musulman û Êzdiya de çêbe, ku talanê hev bikin, kuştinê hev bikin, hemû dokument cem me hene. Eva yek. Eva yek tişt ku demekî nêzîk dibêje sê çar salê din de ev ê eşkere be. Eva yek. Ya di da gelek tişt xwe bi xwe xwe diyar dikin. Xwe bi xwe xwe diyar dikin. Dema dijminê me siz dibe. Wê demê de yanî şikir rewşenbîrê me yî gelek dertên. Herêma herêma Sora de, herêma Badînan de, herêmê Rojhilatê û Rojavayê de prosesê mezin hene. Yanî ez hez dikim ne ku tenê behsa dilgiraniyê bikim xelkê me re ku yanî alîkî me derd e alîkî me şayî ye. Ev tişt jî hene ku miletê me jîr bûye. Miletê me jîr bûye, komeke fîlozofa radibin, komeke romannivîsê baş radibin. Ew romannivîs ku dikarin ew ew roman ku bêne bigihîjine destê xwendevanê me yî dewletê Sovyetê çi êzdî be, çi bisilman be, kî be jî kurdê me bigihîjine wan ew ê jî gelekî bi vê ênêrgiya pozîtîv wê bêne dagirtin û baweriya wan ê nûjen bibe. Yanî problema me baweriyê heye, problema me dilsariyê heye ku em zanin miletê me kêrî tişkî nayê, em kêrî tiştekî nehatin, em Me nekarî tifaqa xwe çêkin, me nekarî em desthilatekî xwe ava bikin. Lê ez vê derê dixwazim pişta miletê xwe bigirim yanî miletê Kurd zanibin gelekî gune ye. Eman eman dijminekî wekî Tirk, Faris û Ereb lê heye aqilek jê çêdibe zûska dikujin. Aqilekî derfet lê çêbe zûska yanî tune dikin. Yanî hebûnê di me dijminê giran giran tune dikin. Ne ku toleransa Rûseke me re bêje ax dêlê ji to xoçiş. Ne wisa ne. Yanî wê derê ew zanin ku Kurd rabe, Kurd xetere ji Îsraêliya zêdetir xetere wan re yanî metirsî ye wan re. Ya eva problem isa ji serê xwe neyê ez hez nakim gelek car divên Kurd bêtifaq in, Kurd nabin yek, Kurd nikarin bibin yek ji ber ku derfetê nadin. Derfetê nadin. Hema serê xwe radikin dibirin, serî radikin dibirin, yekî aqil derkeve dikujin. Yanî eva dijmin ne ranezaye, xewê de nîne dijmin. Lema jî em min tim pêşniyarek heye dawiyê de ez ê gotina xwe bînim. Ez dîsa bixwînim çend peyame pişt re êdî hinekî wadê me jî ser hev de minekî me hinekî ev dirêjî kir derbas bûm jî ji wadê xwe wa derwê Serhadî dinivîse aha yanî bi dilê kek Dewrêş e divê bijî yanî bersîva fermanan Ê fermanan êzdiyan jî derdikeve erê, derdikeve ku fermanan dewlet radikin ne ku kes. Fermana sultanên Osmaniyê yanê yê dinê yanê yanê ferman ne ku kurd te tu tê gihîştî bona çi ev tê kirin. Sedî kurd tenê şexsî şexsî yanê gunekar in nê dewlet gunekar e. Ya, her ew e niha tiştê ji me tê xwestin yanî em divê wexta hinekî hişyar bin, xwe ji xwe hebin, sivik sivik û arzan arzan bo kîlokî zêr xwe nefiroşin. Ha ji xwe hebin yanî em berjewendiyê xwe bifikirin. Çav bidine dewletê pêşkeftî û dewletê serkeftî, çav bidine dewletê wekî Îsraîlê ku ew jî eva 20 30 sal e çêbûne. Yanî em ji ji netewa fêr bin. Eger em ji wan fêrbûn û bi serê xwe me me aqilê xwe baş bi kar anî, a hîngê em ê bikaribin gavekî pêşiya dijminê xwe bifikirin û heta ew bîne serê me, em bînine serê wan. A evê tiştî yanî evê evê A evê lîstikê divê em fehm bikin û her berjewendiyê xwe bifikirin. Heger em ê dijminî bifikirin û bêjin hema bila ez bême xudan kirin cehnema ê din kirî, me ev ezmûn heye, me ev cêribîn heye ku em her tim em binketî bûne. Înca wextê em naxwazin ew e yanê na Yek gotin heye divê bila em nemînin çêtir e ne ku em em. Birêz Caso wet Gohar Mamorîsa dinivîse her bijî divê birêz Casoyê wezîrê Serhadî her bijî yanî Ayan Demîr dinivîse emîda jîr in mamosta yanî emîdî jîr in yanî ne wek Kurdê berê ne erê Fuad Temel dinivîse her hebî birayê delal yanî Hemî spasiya xwe didine te tu jî rastî dinivîse divê ez rastî nizanim dere xwe çi rûsî dinivîse dere xwe çi diçe lê divê spas gelek gelek baş e yanî gelek spas te re jî. Ez jî spasdarê te me bo vê derfetê Leyla Xan û. Her serkeftî bî û Warê em ser nota noteke baş yanî ev bername me ser hev de bînin yanî em gerekê hêviya xwe nebirin rastî jî. Na na na. Hêvî nayê birîn. Kurda jî neyê dikin Fata Timar dinivîse divê em kêmasiyên xwe vekirî bîne ser ziman. Hilbet îro nema ji me heqa te ji got em gerekî eger tu kêmasiyê xwe nizanbî tu nikarî jî riya rastî jî bigirî yanî ev jî îsan e. Nema jî warê em ser noteke gelek pozîtîv bername xwe îro ser hev de bînin û bawerên çaxê Yanî berbang yanî navê navê bername me berbang e vê berbangek bona me jî vebe bi tev bi germayî vê bona miletê me jî vebe tu jî bi ser çawa ser sera hatî spas bona wê şilova te ya hêja û giranbaha û hemî temaşevanan re ez dibêjim spas gelek gelek û bernama me jî par vekin. Eger ev pirsê wa nîbin û ev peyamê wa nîbin hilbet bernama me jî êsa xweş û giring derbas nabe. Hetanî yekşema din em xweşî û silametî we re dixwazin û em ê dîsa yekşema tê rastî hev bên. Spas xatirê we. Spas bo we jî û şeva we bîne xweş û spas bo guhdariya we. Bo min şanaziyek bû ez bernama te de amade bûm Xatûn Meylê û hilbet ez geşbîn im û em pêşerojê gelek baş dibînim. Her wa dijminî re namîne, em ê rojek ji rojan em ê bextewariya xwe bibînin. Çi formeyî de be ew tiştekî din e lê em gradasyonekî ber bi bextewariyê diçin û Niha jî wekî pîrozbayî, wekî surprayzekî yanî tiştek rastî heye, bi zaveke aştiya navxweyî pêk tê, ji fîlosofa, ji akademîsiyêna, ji zanyarê ku xwedan ked in ku em van rêxistin û çekê yanî hêzêd çekdarî û van hêzêd siyasî li hev bînin, şîreta bidin wan. Ser perwerdê bixebitin ji ber ku tenê perwerde mirovê nû çêdike û tenê perwerde meriva astbilind dike û ev yek yanî hevgirtiyekî pîroz pêk tê. Em hêvîdar in em ê encamê baş bidin. Bimînin xêr û xweşiyê de spasiya we dikim û spas bo guhdariya we û lêborîn jî dixwazim eger min belkî Hinek zêde zêde dirêj kir û axaft lê bo min şanaziyek bimînin xêr û xweşiyê de spas dikim. Spas. Xatirê we.